Piştî ku Partiya PYD berê bajarê Efrîna Kurdistana Sûriyê de mal wêrankirin û talankirinê, ku di heyama heft salan de ji xelkên bajar re diyar dikir ku ew dikarin bajêr biparêzin û bergiriyê di ber de bikin, lê di dawiyê de xwe ji bajar vekişandin û kesên ku bacê didin ew in xelkên Efrînê. Lê diyar e, malxirakirin û wêrankirina Efrînê ne bes bû ji bo PYD'ê, ku çekdarên heman partiyê Bajar hemî bi mayînan çandibûn ku rojane çend welatiyên Efrînê jiyana xwe ji dest didin di encama teqîna mayînan ku PYD'ê çandibûn beriya ku xwe ji bajar vekişînin. Ji roja 18 heyva borî ve roja kontrolkirina hêzên Artêşa Niştîmanî ji bajarê Efrînê re bi dehan welatiyên sivîl yên xelkê Efrînê jiyana xwe ji dest dan dema ku hewl didan vegerin mal û milkên xwe. Çandina mayînan ji aliyê PYD'ê ve di roja cîhanî ya hişyarkirinê ji mayînan ve ku dikeve vê rojê de li bîra me tîne kiryarên çekdarên DAIŞ'ê ku beriya ji bajarekî xwe vekişînin hemî taxên bajêr mayîn dikirin ku niha çekdarên PYD'ê heman kiryaran bi kar tînin lê li dijî xelkên bajarên xwe ne li dijî kesên ku bajar kontrol kirine. Bi dehan sivîl di encama teqîna mayînan li Efrînê jiyana xwe ji dest dan û dawîtirîn teqîn ew bû ku du welatiyan jiyana xwe ji dest dan beriya du rojan. Cêderekî xwecihî ji bajarê Efrînê diyar kir ku welatiyê bi navê Mihemed Yûsif jiyana xwe ji dest da di encama teqîna mayîneke çandî nêzîkî mala wî di navbera gundê Qentera û navçeya Mabata. Heman cêderî diyar kir ku jina bi navê Xêriye Mihemed Henan wê jî jiyana xwe ji dest da di encama teqîna mayîneke çandî li gundê Erebo ya girêdayî navçeya Mabata. Ev teqînên mayînan ku di her demekê û ya dî de çêdibin, metirsiyekê dixe nava xelkên bajarê Efrînê yê ku dixwazin vegerin ser mal û milkên xwe ku ev kiryar bandoreke wê ya mezin heye li ser vegera xelkên bajar ji bo Efrîna Kurdistana Sûriyê. Ji bo Bernama Ark, Raman Hiso.